Guhdar û şopînerên me hêja da ku bêtir li ser van babetan biaxivin, pêşhateyên Zirganê her wiha buhaneyên ku pkk û PYD li Rojavayê Kurdistanê encam didin ji bo Tirkiyê da ku êrîşeke din encam de wekû şirovekar, wekû çalakvan dibêjin. Her wiha berdewamiya revandina zarokan da ku van babetan gengeşe bikin, me mêvandariya siyasetmedarê Kurd Hesen Meşkînî kiriye. Mamoste Hesen tu bi xêr hatî. Em ê ji pêşhateyên Zirganê dest pê bikin. Zirgan û gundewarê Til Temerê ji topbaranê û pêla derbideriyê hildana aleyên pkk û rêberê wê Abdullah Ocalan di xwepêşandanên pkk encam daye, tê çawa van xwepêşandanan dixwîne? Belê, silav û rêz. Serçava mamoste. Bi rastî em karin vegerin 2018 yan mamoste deng li min vedigere em nizanim çima selam min e. Kerem. Evet, spas. Dengê min min vedigeriya, ew baş bû. Baş, fermo. Belê, em karin vegerin 2018 yan me wê çaxê bangek da derxist di meha Şibatê de me jêr ku hundirê daxwaniya xwe de me danî Kurdistana Sûrî di metirsînek mezin de ye. Bi rastî ew agahî ji dost û hevalê me, ji çavkaniyê me li erdê jî û dostê me yî Ewropî elm dan me taybet taybet rojhilatî Çemê Firatê di metirsînek pir mezin de ye bi sebeba sîfeta pkk li ser sînor. Çima? Pkk îro hêzek leşkerî ye, çekdarê şerê Tirkiye dike. Îro di lîsta terorîstî ye. Ne me wê xistiye lîsta irhabê û ne me wê kiriye dijminê Tirk wê ev sîfet dayî xwe û xwe çêkiriye, ev hêza xwe ava kiriye ji bo şerê Tirka bike. Gor wan anîn ziman. Gava vî yanî vê sîfetê tînî ser sînorê Kurdistana Sûrî û sûretê wêneyê Abdullah Ocalan û simbolê pkk radike ev tê xwe yanî ji Tirkarê wek şêfrakê werin ka kerem kin ba em li vir in. Ji mafê Kurdayê ji mafê Kurdayê bi tevayî derkevin meşa û heta yanî xebera ji Erdogan jî bidin ji ber dagirkerên di di Kurdistana Sûrî de temam bes ne ji heqê wan e ne ji heqê wan e sûretê Ocalan rakin ge Ocalan îro ro bi heceta wê vê hecetê dixin destê Tirkî ji bo xatirê heceta qanûnî ye ji ber Tirk nikarin mitrokê derbasî erdê Sûrî bivin ge ne hecetek destê wê de hebe heceta qanûnî yasayî ge karibe derbas be ew jî vê hecetê dixin destê wê ne bes ino veya jî serkirdê pkk hero û PYD yanî xwe girêdana xwe bi pkk re xwanê dikin eşkere. Ji ber vîya wî em em dibêjin yanî Tirk ew bi xwe ne şerê pkk dike di Sûrî de ew tên ji ber piştî şoreşa Sûrî çêbû yanî îmkanî gelkî mezin çêbûn ke Kurd mafnî xwe bi dest bixînin wan wan ev yanî rê li da ber ke em bikin ti mafê xwe. Baş e mamoste, yanî ji ber vê topbarana di navbera grûpên çekdar û Qesedê de ev propagandaya hate belavkirin ku artêşa Tirkî û grûpên çekdar amadebaşiya xwe dikin derbasî Zirganê bibin. Yanî ev propaganda metirsiyekê li ba xelkê çêkir, pêleke derbideriyê encam da. Armanc jê çi ye ku Zirgan were valakirin ji xelkê xwe? Ev buhane ji Tirkiyeyê re were dan, careke din devereke din ji Rojavayê Kurdistanê were kontrolkirin, êrîşeke din were encamdan. Belê, nefsa sînorê ya sînariya Efrînê ye û Serêkaniyê ye û Girê Spî ye. Îro Zirgan wek kesê ji Serêkaniyê û gundewarê wê bi tevayî li wir ji li mintiqa Zirganê ye ji Kesra ji Kesra heta Til Temir. Yanî ev ev rê ev rê kesê penaber bûne bêtirê wan li wir îstiqrar bûn mentiqa zîraî ye xelk bazirganê xwe dikirin xelkê yanî li wir feqîr bûn xanî erzan bûn kirêya xaniya erzan bû ê xanî ji xwe kirîn îstiqrarek çêbû no'en ma baş bû yanî ji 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 menatiqê dinê ew xanê çavê wan bar nabe yanî miletê me mirteh bibin yek jê yek jê Mentiqa Zirganê mentiqa gelkî stratejî heta di nahiya eskerî di tu zanin yanî hûn zanin giş girin û û ew riya orta ji Kesra heya Til Temir. Belê. A a du da yanî xwanê yê eşkere yanî îdî dibê em bi dengê bilind û û wek dê zelal bêjin yanî. Ev kesana hatine çêbûne ji bo xidmeta Tirka bikin, xidmeta dagirkerê Kurda bikin, Kurdistanê bikin. Yanî divê em em rewşenbîr be, siyasetmedar be, partî bin, encûman bin, em ji dinyê re gişî xwanê bikin, dinyê gişî re xwanê bikin. Ev kesanê hanê mîtê Tirkan e. Û ez ê tişkî din ê jî bêjim, yanî ji ji miletê me tê xwestin gava ke meşek wilo çêbibe sûretê wênê Abdullah Ocalan re bi û simbolê divê herin nehêlin. Divê Kurd êdî meşa çêkin û ji Tirkan re bêjin werin mîtê xwe ji nav me derxînin. PYD mîtê we ne, mîtê Tirkan e. We xistin nav me ji bo ke hûn hecetê bidin xwe, hûn pê derbas bin, welatê me dagirker bikin. Îro ke mentiqa Zirganê jî here bi rastî miletê me gelkî perîşan bibe. Belê. Mamosta Hesen ez dixwazim wekû siyasetmedar vê pirsê ji te bikim. Yanî li Zirganê topbaran di navbera grûpên çekdar û Qesedê de çêbûye. Di beramber de pkk ciwanên şoreşger xwepêşandanek encam dane. Tê de serbarî hildana wêneyên Abdullah Ocalan û alayên pkk wêneyên Serok Barzanî hildana. Hewlên armanckirina Serok Barzanî dikin wekû serokekî Kurd, wekû simboleke Kurdistanî ku cihê rêz û Hezkirineke gelek mezin di nav gelê Kurd de li her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê bi giştî hewlên armanckirina wî dikin. Pirsa min jî ev e, yanî çi pêwendiya topbarana Qesedê û grûpên çekdar li Zirganê li deverên Til Temerê heye di bi Şengalê yanî wêneyên Serok Barzanî hildane tê de dibêjin ku Serok Barzanî, Recep Tayyip Erdogan, Mustafa El Kazimî Serokwezîrên Iraqê evana Kurd li Şingalê kuştine yanî do DAIŞ'ê dikuştin beriya niha, niha jî ev wan dikujin. Yanî ev çi sivkatiye bi hişê gelê Kurd tê kirin, çi pêwendiya topbarana di navbera Qesedê û grûpên çekdar li li Rojavayê Kurdistanê heye bi Şingalê. Tu vê yekê çawa dixwînî? Bira yanî tê tê ez ê gelek tişa bêjim. Ne serok Berzanî zarokê kurdî kêm emrê biçûk revandine birine temen biçûk birine li çek dane milê wan. Ne serok Berzanî medresê resmî û telîma resmî ev cerîmeta mezin kiriye û zarokê me jê mehrûm kirine. Ne serok Berzanî tecnîda ecbarî çêkiriye, ne serok Berzanî mazot û benzîn û li ser Muzara'a qut kirî, ne Serok Barzanî tehcîr çêkirî, ne Serok Barzanî muaridê xwe tesfiya cesedî kirin û kuştinê, ne Serok Barzanî xelk wenda kirinê. Yanî hecetê wan eşkere ne, xwanê ne. Yanî îdî wek dibêje em em ke meclis yanî ke enciman dibê em ser xwe bisekinin bi rastî em ketine rewşekê Rewşek pir xerab, rewşek gelkî xerab. Em îro bi irsêkeratê de ne, dibê ke em xwe în'aş bikin û rabin ji xelkê re gişî bidin xwanêkirin. Ji miletê xwe re jî ji miletê me re hatin xwanêkirin û ji ji dinyê re evana ne kurd in, vana mîtê tirkan e, dibê vana ji nav me derkevin. Û dibê em ji tirkan jî bêjin bi rastî yanî em ji tirkan bêjin, em ji wan bêjin ev mîtê we ne, werin mîtê xwe ji dev me der ji nav me derxînin, şixulê wan nav me nema. Ev lîsk hat xwanêkirin yanî dibê em em xwanê bikin. Ne Serok Barzanî bû li mehkemeyê de ji dayikê kuştiyê Tirkar gotin lêborîn xwestin û wan nav kirin şehîd. Ne Serok Barzanî bû got em Kurdistanê naxwazin û Kurdistan li dû me maye. Ne Serok Barzanî bû felsefa umma demokratî derxist. Yanî ev xapandina ke milet pê dixapînin Bi rastî dibê em li ser bisekinin û dengekî bilind û bêfedî em bêjin vana ne Kurd in, vana mît in, dijminê Kurdan e û ev guftûgo bi wan re dibê bê sekinandin, dibê em encûman bisekinîne. Ev guftûgo berdewam bike, bi rastî em jî dibin şirîkê van xerabiyê çewt ê PYD dikin. Mamosta Hesen, ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Yanî hevdemî binpêkirinên PD û pkk û revandina zarokan, jiyana xelkê Rojavayê Kurdistanê gelek zehmet e, gelek aloz e. Tevlî vê yekê PYD û ciwanên şoreşger yên bi ser ve PYD di revandina zarokan, leşkerkirina wan de berdewam e. Yanî berdewamiya revandina zarokan di vê demê de em bêjin wela ev çend sal in Yanî revandin nehatiye rawestandin. Mezlûm Kobanê rêkeftin bi Netewên Yekgirtî re beriya niha encam dabû. PYD jî bi hemahengî bi hev re gotibûn êdî em nema zarokan direvînin. Lê. Yanî xweş diyar dibe, tê tekezkirin ku ti pabendî ne ji aliyê Qesedê ve ne ji aliyê Rêveberiya PYDê ve bi van zagonan hatiye kirin. Tu vê yekê çawa dinirxînî berdewamiya revandina zarokan? Yanî PYD ew ew rêxistina hanê yanî bi karekî mumenhec dike revandina zaroka, kuştina muaridê xwe, di girtin û û û û îskince Ev rêxistinê ke ana li Sûrî çêbûne û li Kurdistanê çêbûne, evana baskê baskê pkk ne. Baş e mamoste Hesen, armanca armanca pkk û PYD ji ji van biryaran, ji van kiryaran çi ye? Ji ber çi dixwazin Rojavayê Kurdistanê ji xelkê xwe vala bê? Erê erê ez dikim ez dikim vê bêjim te te nina me. Fermo. Evanê hanê yanî kuştin û û tesfiye û û û kuştina di bin tezîbê de bin îskincê de wek Emîn Beşar Emîn Îsa mixabin feqîrkirin ew ticaretê bi çetar dikin û ticaretê bi rejîmê dikin û mazotê û petrolê didin wan Kurda jê mehrûm dikin. Ew yanî mersela zîraetê rastî têk çû. Kesê muarid yanî wek meclis îro ro giş sirgûn kirine. Xortê mey ana çend xortê mey manê ê ê ê ji kuştinê ji ji vê wek bêjê meczera ge pkk çêkir Filitîn wan jî wan derbasî Tirkiyê dikin bi muqabîlî 2000 dolar. Yanî ev muhima wan ê karê wan ê ji wan tê xwestin Kurdistanê vala bikin. Ê mabîn jî cahil bin, nexwendevan bin, feqîr bin, penaber bin, ne li erdê xwe bin. Yani ev karê wan ev wezîfa xwe re ev wezîfa wan e Kurdistanê vala bikin. Çavê xelkê dişkînin. Belê. Em jî li hembera wan em ji xwe li wan nerin em tişkî nakin yanî bi rastî. Bes tiştek heye, tiştek heye gava em derdikevin û gelek ji me encûmanê em dibêjin bera Rûsya û Amerîka bi erkê xwe re be ka me çi çi kiriye? Ka me çi kiriye? Baş e çi çi ji gelê Kurd Mamoste Hesen çi ji gelê Kurd tê xwestin beramberî van siyasetan? Yanî ê tê xwestin yanî bêtir rewşenbîr, siyasî, hiqûqnas, encûman yanî erkekî barkî pir giran li ser milê me yê dibê em rastiyê ji miletê xwe re bêjin. Yanî ana gava ge em ji miletê Efrînê re dibêjin û serê kaniyê vegerin ev veger rastî yanî tişkî pir heq e dibê vegerin. Bes ka me me tu demanat demanat ji wan dîtine ge vegerin sibê ev çetê hanê tadê întîhaka ta li wan di heqê wan nekin. Ma ne dibê em jî li ser xwe bisekinin. Belê. Îro miletê me di kampa de û li dera ji dervayî menatiqê xwe Serêkaniyê û Efrînê û Girê Spî bi rastî rewşek gelekî xerab de dijîn. Lê me heta li wir jî me tu alîkarî war negirî. Belê. Gelek spas. Divê em ser xwe bisekinin, em jî karekî bikin. Belê. Gelek spas Mamosta Hesen Mişkînî siyasetmedarê Kurd, gelek spas got mêvanê Rêbaz News bûyî.